Hîva Sor kilît kirin, em gune ne, nêzike me bû, em ji xwe re diçûn yekê. Wela me te'ban in, rawe ne vê qûçê dûr e, miletî pir e, li vir dike hevdu bixwe ye, milet gî nisax e, zarî nisax in, em me te'ban in. Ê bava heyra ma ma kevil meket û ma va ewa tenê têre me dike. Bajar mezin bî, milet pir bî, ji dera de hatiye ketê kê ye, alem e, me gî nisax e, gî te'ban in. Demûn em gî werine vê mistesfêya kot kişt û vê hêviyê sor vekin, sebê ku em hernê, em gune ne, em pîl mî ji xwe re herne yê nêzik. Ez ji vê sibê de teqrîben saet nîveke sekînî me. Zehmeke pir û pir li vê derê heye. Ew zehma jî netîce girtina navenda Hîva Sor a Kurdî. Yanî hîro saet yanzdehê sibê ye hêjmara a qismê zarokan tenê gişî 103 nexweş. Yanî va bes qismê zarokan tenê. Ew jî zehmetî milet pir dibîne tê de, milet pir disekine li vê sermê niha derve li hola navendê pir sar e. Ew girtina Hîva Sor a Kurdî jî Ew jî tesîr bû bandor pir li me ler kir. Pir nexweşî hene ji bo ê qismê leşmanya, ê saxiya sil, ê ê sikerî ewna li wê derê fayde didîn, diçûn xwe mualece dibûn, diçûn dermanê xwe dest digirtin. Ewana niha gişkî sekînên. Li Miştenûr teqrîben edadê me digihîştine 350, 400î. Wanî 400 î 350 400 royê. Piştî ku merkeza Hîva Sor hate girtin, niha dexl ser me pir bû, yanî rewşeke astengî re derbas dimin e, milet digê 500 î 550 î, endamê me jî leheq nakine ku no vî gişkî em rokê de yanî saet heşta heya sisê binêrin. Me em pir nexweş hene. Muttar in em tecîlê rî dîj dikin. Li çi re îmkanî nema îdanî ku îstîab bike û em van nexweşana gî mîane bikin. Î î di diya tiştî ku li me tesîr kirî va bihabûnê dermên jî. Derman jî pir biha bû û milet gî teqleyê ser miştenûr bû. Miştenûr jî tenî xwe ne kafî ye ku vî miletî yê îstîab bike. Yanî em dixwazin ya merkezeke dîn vebe ya dewam mesaîl vir çêkin.